Xês balî Geverê ye. 13 kîlometran dûr Geverê ye, serê ka Wanê ye. İpek yolu yanî cihê gelek xweş e. Ba bi bapîrê me tabî berê lê ye nebûyne. Berê silehê belkî te bihîstibî. Na silehê hatine çûne Kêranis. Kêranis Xwedê jê razî bît. Baş e rehmel day babê tu wan hatine lê ye. Çunkî heke nehatibane em jî nehet van dolan û van çiyan de bûn. Wellahî em îro çend rehmetan bi wan bixwazin kêm e. Hatine lê ew gunde Emîn Efendî kirine, awa kirine, gunde gelek xweş e. Ama ne mixabin ew yekatiya berê nemaye. Çunkî berê mesela ez ê bêjim ew gunde sê mezin hebûn. Ewan sê mezinane çi gotiba ew tote kirin. Îro ne ku xilxêsê çi gundan mezinati û piçikati nemaye senar. Yanî heka mezinatî ji gundan rabû ne hizûr mînît, ne bîrlik mînît, ne beraberlik mînît. Ew tiştî were namînît.